Qasim Xelîl Serokê Xucehiya ENKSê li Til Temrê li gel min e. Mamoste Qasim dem baş. Dem baş, dem baş. Belê Mamoste Qasim şerê li Til Temrê derketî çi zanyarî li gel te hene? Xweşka Buhar îro derjimêr saet pêncê sibeha de êrîşek êrîşek DAIŞ ji alî gundê Til Şemîran yê kesê wê Aşûrî ne. Belê. Êrîşa DAIŞ li wê gundê xistibû û derbasî gundê Xêbiş bûbû ê piraniya wî Ereb in. Ew dikeve rojavayê Til Temir de. Û ketibûn hinek qenasê wan ketibûn met'emek ew xwaringehek navê wê Babil e ew bi xwe gurdî bû ew met'em. Û ketibûn dest danîbûn ser ser qesra Tomeyelda ew berê navenda Gêrtekê bû. Anha eskerê me neçar tê de ne. Belê. Yanî belê belê kak Qasim ew gund hêzên YPG'ê ji berê de li wê bûn ew gund ê Ereba bû. Yan jî hêzên YPG'ê piştre çûne wir û şer dest pê kiriye. Ew gundê ew gundê vê bijê dikeve kîlometrek rojavayê Til Temir. Du navendê du navendê YPG'ê tê de ne û çar hacizê YPG'ê tê de ne. Belê. Çi ziyan gihiştiye, çi darar gihiştiye hêzên YPG'ê? Heya heya ana em nizanin birîndar hene ji her du terefa jî bes heya ana em nizanin temam çi çêbûye em nizanin. Şer heta niha heye kak Qasim? Şer gelkî giran e. Şer heta niha heye? Alo. Belê kak Qasim. Şer heya niha berdewam e. Belê bi çi şer dikin? Şer şer heya vê kîlekê berdewam e şer. Bi çi şer dikin? Alo. Kak Qasim, Kak Qasim dengê te digihê me. Bi çi her du alî şer dikin? Yanî hawin ew tiştê dî hene yan bi tenê bi bi klaşinkofan? Silahê giran heye, silahê giran heye, doşka heye, hawin heye, mitfehî hene. Belê. Silahê giran heye. Yanî ana ti zirar negaşî Til Temir bes li mitfehî ne, doşka ne ê yekê ne ji alî Til Temir didavêjin hêriş. Belê. Bi balafirên. Til Temir hîna tiştek, Til Temir hîna ti zerar negaştiyê. Yanî şer di wî gundî tenê de ye. Til Temir hîna tiştek di di gundê Xêbiş tenê de ye. Belê. Û û gundê Til Cum'a, gundê Til Cum'a di bin destê YPG'ê de ye. Gundê Til Şemîran, gundê Til gundê Til Cum'a di bin destê YPG'ê de ye dikeve dikeve bakûrî Til Temir de. Belê. Gundê Til Şemîran, gundê Til Şemîran ketî bin destê DAIŞ de. Til Şemran. Belê. Yani şer, şer li gelek, şer li gelek cihera vekirine. Şer li gelek devera vekirine. Şer li gundê Til Şemran tenê ye. Belê kak Qasim, li gundê Til Şemran tenê ye şer. Şer Til Şemran dikeve qobley Til Temir ji alî rojava de. Şixulê 5 kîlometr dûrî Til Temir e. Belê hêzên YPG'ê ji wî gundî şer dikin yan jî hawnan ji Til Temirê davêjin gund? Hawnan ji Til Temir davêjin. Hawnan ji Til Temir û ji Til Cum'a davêjin. Belê. Kak Qasim, balafirên hevpeymaniyê wan topbaran dike DAIŞ'ê? Na, na, na tiştek tune yê balafirayê te yê hevpeymaniyê tune ne Til Temir ne yê rejîmê û ne yê tehalifê tiştek tune yê. Belê. Xelkê gund hîn di nav gund de mane? Tenê hêzên YPG'ê şer dikin û Alo. Belê kak Qasim, xelkê gund hîn di gund de ne yan jî reviyane? Dengê te nayê me. Deng tin. Kak Qasim, Belê bibûre, diyar e yanî problemên dengê hene ta deng bigihê. Gelek spas ji van zanyariyên ku te gihandiye me. Qasim Xelîl, Serokê Xwecehiya ENKS'ê li Til Temirê Til gel me bûyî. Gelek spas.